شر و پفچون دناوبرا هێزên Kurdî û çekdarên Daişê de li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê berdewam in û êrişên hêzên Pêşmerge û şervanên yekîneyên parastina gel YPG ji şeva borî ve heta îro sibihê li dijî rêxistina teroristiya Daişê nerawestane. û balafirên hevpeymaniya navdewletî digera xwe de li ser esmanê bajêr jî berdewam in. Fermandeyê hêzên Pêşmerge Emîd Şewket Mizûrî ji Arkerê ragihand ku hêzên Kurdî ji şeva borî ve heta îro sibihê di şerê li dijî çekdarên Daişê de berdewam bûn û di wan êrîşan de hêzên Kurdî pêş veçûn û ziyanên mezin gihandin wan. Ji ber vê yekê jî ew çekdar neçar man û paş ve reviyan. Mizûrî diyar kir ku îro şervanên Kurd û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji her du aliyên Başûr û Rojhilatî bajarê Kobanê ve êrişî çekdarên Daişê kirin û balafirên hevpeymaniyê ji sibihê ve li ser esmanê bajêr digerin bêk û tipê gihên Daişê bikin armanca xwe. Derbarê sivîlên di bajarê Kobanê de Emîd Şewket Mizûrî got nîzîkî 105 malbatî li bajarê Kobanê mane. Rewşa wan gelek xirab e û tu kes û aliyek alîkariya wan nake. Her wiha zêde kir ku pirê caran ne tenê Pêşmerge ji xwarina xwe alîkariya wan dikin. Hêjaya gotinê ye ku dema Pêşmergeyên Kurdistanê derbasî nava xaka bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bûn, ji sadî heştê di destê teroristên Daişê de bû. Lê niha hevsengiya hêzê bi temamî hatiye guhertin û ji sadî heftê ketiye di destê hêzên Kurdî de. Menal Mihemed, Ark.